لی بالکیشا گاوا سیاستمداره که کرد به همو بیر و باور خود بیجید سال 2025 خیزک دیورنه دیسان ورنه خیز کرن اف سنوره دهنه خیز کرن و دیسان هنه دارشتن آیا پشتی 100 سالان مافین کردان لهر چهار پارچه این کردستان ده بهنه دان؟ ممکنه خیز کرن سنوران کردان بگهینه هف؟ دویده میده پیوسته کرد چه بکن؟ جای صدقی زیلان مافناس و شروع سیاسی جای آمده دپرسم. جای صدقی تو بخیراتی کردستان 24 جای کرم آخو جای آخفتنه هوا دست پیب کم. سال 2025 سنور ده بهنه خیز کرن. 100 سال ما فکر کرده هاتیه خارن ایدی دمک دیروکی وقتا که دیروکی جبو کردان هاتیه پیش دوی کرد به همو هزاخو سوده جوان در فتان وار بگیرن چاوه Yani mesele Rojava Suriye da gorme nu dest pê dike. Yani dawî nebuye, şerri Suriye dawî nebuye. Hûn zanin Iraqê nûtî yekan da dest pê kir, şerri yekem, şerri duyem de 2003. Ana zî Kurd negeştine armanca xûnê dawî. Arab zî mesele İran û din zî berdewam e. Afganistan hûn zanin 40 sal devam. Berî Rusya işgal kir, piştê Amerîka hat 20 sal ma. Ana 40 sal, piştê 40 salan Afganistanê da ana Taliban yani yekîtiya vê memleketê dest xist. Yani hindik zêde ew şer dawî bû, ew meseleyê Afganistanê em karin bêjin geçtine armanca. Yani mesele Filistin'i 100 sale berdewam e. Mesele Kürdistan'ı 200 sale devam ki vakti Osmanlı'da dest pekiriye vakti Cumhuriyeti şerri duyemi yekemini cihani İngilistan'ı Ankara'yı lehev kir Kürdistan bu çar Fransızı tabi mesele Suriye'de hebun her şey devleti Kürdistan se parça kirin parça edin zaten beri Osmanlı Safeviyan lehev kiribun du parça bu beri Kürdistan pişti bu çar parça se parça Osmanlısı yani ana destkefti ki jiboy Türkiye ziheye Suriye'de jiboy Kürdan ziheye eğer Kürdu Türkiye lehev bikin yani şekle ki adilane her alizi kazancaki derkin ev ne hem beri Arabana Arabzi çe hakkı hukuki van hene brahebe jiboy ki bazıyan pır taada kirine hebuna bele hebuna Kürdan nekriye Kürt ne bele هجای زیلان تو چما دبیجی سال 2025 سالا که گرنگا سنور ده جنوبه هنه خیز کرن لگوری کی جان پیوری خیز کرن آوان سنوران دوباره پاشی 100 سالان جبو کردان ده چه دست کفته کی بینن یان جیج دست دانه کدن yani ev mesele xuyaya hunzi çavderi dikin pişti şerri Gazze gohartine ki mezin haremi da çi buya yani deru doreme Esad çu bazı hunzanın beri Mısır'da Irak'da anazi davi yani memleketlik bir partiya bazı idare dibun Suriye bu avcı çun gohartine ki mezine yani İslamisteki nize Türkiye nize Suudi'ne ana buna iktidar Şam'da Rojava da hiyezeki mezin destek Kürdan heye. Rojava destek Kürdan tenine em rastı binerin. Arabu Kürt Rojava lehev kirine yani hiyezeki hevbeş heye. Hiyez nav kirine avam da ziyem karine bikin. Fakat Türkiye jiboy ser PKK manipülasyon dikin. De bir PKK u YPG u evidin giş yekin. Ali ki ucalan da danusendin dest disa dubara dest bekiriye duhazın kandilila lehev bikin em Kürzi prani duhazın ki PKK çek değilin em de bir miada xud tecekiriye fakat Rojava'yı yani Kürt çava tişte ku dest keftiye o bedele ki mezin daya hemberi daişe bir hazaran şehidi Kurdan heye Ali dinzi Ali karikir. Hatta me program edin da mego ki Türkiye'zi Ali karik Kurdan bu hatta 2014'de. Ev mesele çiye peşmerge Kürdistan'ı hat Cizire hatta
نوسیبینی حتی سرچ چو کوبانی آلیکاریا برادر خو اوی دن کرن هفرا کوبانی هیرش داعش را خلاص کرن تابی کدا امریکا و بلوک امریکا زی ام انکار ناکن yani Türkiye erini hatta o rojmeze kir pişte çi bu em nizanin sedîset پشتی و شر خندق چه بو پشتی و یعنی هوادیت باشی بله تمام ام لسر دیرو که زیدن ناخ همه بحثا ایرو بکن هجای صدقی زیلان گوتنا که تدنی بالکش هبو تا گوت جناب هوا گوت لگوری ما شر لسوریان نو دست بیت که افتی چواته چاوا بله yani ana Alevi debet em yani stres dan em busa tarif bikin dürzi hakkı xudu xwazin dibe hatta ana dürzi hunzana Lübnan'ı da hene kizi İsrail'i da hene kizi Suriye'de dibe hatta ana hakkı me sedised nehatine nasip duxwazin xu ifade bik dibe em xu idare bikin yani wali me bira ewi kime idare dikin bira bajarê me de ji me be Kürt zeviya dibêje dibe em xu idare bikin Jiboy Suriye yani üniter dibêjin yani peyvekî herhalde Fransa'ya yani Türkiye dibêje mîna me be mînaka Afrînê heye eger Kurdê Rojava godariya Türkiye bike tiştek Türkiye ser wan dixwaze ferz bike ew Şamî zî tezîqa Türkiye heye yani Şam dixwaze Kurdan ra lehev bikin çünkü mecbur e yani rewş eviya ewdir Türkiye naxwaze eviya Şam tiştê din dibêje eger federasyon ya da tiştekî muhtariyet tiştekî din nebe Kürt çawa bawerî ew ê Daişê bikin ew ê din bikin yani en Nusra Daişî ra çêbû yani serokê wan zî Colanî zî beysî endamê Daişî bû endamê El-Qaide bû belê rast هجای زیلان لانقره دانستاندن لروجاوا شر اوا گوتنا هفسروک دم پارتیه نابیتن لجیر ناو پروسه که آشتی و چارەسەریê کرد ورن خاپاندن زمان دالو که اگر دگل کردین باکوری کردستان هبه دوی همان زمان دگل کردین روجاوای کردستان جی هبه دوی دمه دا و دیتنا عبدالله و جلان ریبری زیندان کریه پککی و بگرمی بحثا پیواجوی آشتی و چارەسەریê ji aliyekê din amadekariyên Tirkiye bû dest pêkirina proseyekê din an jî operasyonekê din lê Rojavayê Kurdistanê hemû mijaran mirov li hev bide dikare bêje di vê demê de îmkan heye proseyekê aştî û çarəseriyê li Bakurê Kurdistanê dest pê bike Yani hükümet ne zelale, ne xarrê, ne xuyaya sedîset. Fakat Bakırhan yani serokê demê yani gorme baş daxife mesele fehm kirine dibe rojava hûn hêriş bikin ew me re bêjin em danûsendin bikin ji bo aşitî em behsa çekdanîna PKK û Kandilî bikin dibe ew yani nakukî hene vê meselê de gorme mesele Ucalan û Kandil dem sedîsed eleqe nake gerek dem bigotane eger hûn dixwazin PKK çekdeyne Ucalan destê we daye ew Kandil zî cêwê xuyaya herin baxifin eger hûn dixwazin ji bo Kurdê Bakurê tiştekî erênî hûn difikirin nexşarê xuya bikin em hev re meclisa Tirkiye'de em hewl bidin vê meselê çareser bikin ev ya yek ey duyemîn hûn zî dibêjin yani Rojava ew em birayê hevin yek milletin em beşekî yek milletin Kurdistana başûr keza Kurdistana din keza eger hûn hêrişê Rojava bikin danûsendin em çawa yani zemîn tune gelê mezê ev ya qebûl nake mixabin Bakırhan yani Birêz Bakırhan heyetê de tune bû ew heyete çû Kandî ew Ucalan Cem Ucalan belê gor xwe tiştekî dîzayn kirine ew jî gor huquqa yani Kurdan ew jî rast nine gerek demkî pêşniyar kir ew biçûna yani hikûmet dibêje ev ya were ev ya neçe ev ya zî nayê qebûl kir gor me ev jî xelet e yani demê jî Ucalan qebûl kiriye weke bibe nûnerê Kurdan weke bibe pêşengê Kurdan divê mijarê da li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye li Qendîl tiştekê din dibêje بۆچی ئەف
veşartin û nezalaliya bûçî Xuşka- ev li hev nekirine Bele. sedemê wê çi ye bi Kurd asîşkerema xwe. Xuşka min belê em zigere realîst bin yani em Kurd zigere realîst bin. Yani Kandil hevalbendê İranî û Heştê Şeabî û Esadê bûn. Ev ya zelale, ev ya ne aybe ne şerme. İranî şer wan da kir. Yani piştî Gazê şer wan da kir. Ana Rojava dem partiyê me yê din hükümeta Herêmê Kurdistanê destê wan xort biye. Ana Iraqê da zê mesele dest pê bike. Yani Sünni Arab Bağdat hûn zanin Bağdat paytaxta Abbasiyan bû, Şam paytaxta Emeviyan bû. Ji bo Araban pir ew bûn, mesele girîng bû. Yani çawa destê Aleviyan da be dibê Şam. Belê. Ana ji bo Bağdat daxifin dibê Bağdat em gerek dest bixin. Ev ya zelal dibêjin. Hûn zanin Serok Berzanî yani Mesud Berzanî û Sadr lehev kiribû ji bo Kerkûkê, ji bo Şengalê, ji bo hikûmetekî ava bikin fakat sabûte bû. İranî ev ya sabûte kir. Gorm pêşarojê da dîsa QDP Gruba Sadr ew Sunnîkê erînî vê îtîfaqê mêze bikin eger peyda bikin blokekî çêkin Iraqê dijî İranê em nebêjin durê İranê yek hikûmetekî saz be. Yani mesele nû dest pê kir gor dîtin em. Türkiye zî ev meseleye. Eger hêrişê Rojava nekin em rahatin. Yani rahat bin. Eger hêrişê Rojava bikin meseleyê çareserî û aşîtî û falan ew naçi serî yani. Mümkün nine. Baş. Hêja Sidqê Zîlan mafnas û şûrvekarê siyasî ji Amedê tu her hebî.